Sê çarên qurban pê ser. Hûn te bi xêr û xweşî hatin, ser sera û ser çava hatin. Hezirbûna welvêdekê ji bo namzedkirina pirtûka Yadê Fewziya. Em kêfxweş in bi hatina we. Ji heme aliya de rewşenbîr, nivîskar, eşîr, malbat, çi kesên hazir malbatên şehîda hûn xêr û xweşî hatin. Em berî dest bi bernamica xwe bikin, em we tev de vedixwînin deqekî bêdeng li ser giyanê şehîdan. Şehîd rêberê tekoşîna me xwe jê re vekirin. Yadê Fewziya di salê 1952 de li bajarê Amûdê ji dayik dibe. Piştî wêna 16 salî di 68 de bi Yabo Fehîm re dizewice. Li gundê Girbêjinga Jorî. Saleke ji zewaca xwe malbat dire bajarê Hesekê, li bajarê Hesekê dirûnê hetanî 2002. Piştî ku pirsgirêkên wana çêdibin bi meselê wa û dewletê re, bi rehmetiyê Mistefa re, ji xwe Yadê Fewziya dayika heşt zaroka ye. Bavê wê û dayika wê rehmet wa be. Wana jî bi dengê xwe ji xwe dengê wana heye ema em nizanin wê derfet hebe em lê guhdarî bikin ya na em nizanin. Her du jî dengê xwe şerîtê kamil secirandine li ser kurtejiyana xwe daxivin ser serpêhatiyê ku wana re çêbûne daxivin. Ji bona vê yekê jî Yadê Fewziya wê jî xwest gevêr yê berdewam bike. Belkî em bêjin bi destê xwe nivîsîn na, nivîsandina wê na tune ye. Xwendin rast e Quran dixwînin ema nivîsandin tune ye. Lê di vê kurte çîroka ku pê re derbas bûye û her tişt aniye ziman, li kêleka wê na mamoste Ciwan Umer, mamostê zanîngehê pê re hazir in gav bi gav, tîp bi tîp pê re nivîsandiye. Lê dema malbatê heval Delal hate min re axivî got em va rewşeke wilo heye û ez dixwazim Yadê dixwazî te bibînî ji bo tu pirtûkekî binivîsî. Dema ku em ew bîna Yadê dît dixwazê wilo hesta wê na û axaftina wê na jî bi taybet axaftinên wê na bala min kişand û bûn sedem ku ez dev ji pirtûka xwe ya taybet berdim ji hingî heya an hîn tîpek jî tê de nenivîsandiye. Yanî pirtûka xwe da alîkî û xwe ji bo Yadê vale kir. Li cem Yadê Fewziya ew şêwazê çîrokbêjiyê li cemê gelekî xurt e. Yanî yek wextê li civatayê dirûnê yek jê têr nabe bi rastî û yek hey dixwazê axaftinê wê na jî guhdar kê. Di heman demê de gelek gotin bi min re derbas bûn tevî ku ez mamosteyê zimanê kurdî me ji 2011 heta ana jî ew gotin berî niha min re derbas nedibûn. Ana Pirtûk tê wergerandin erebî ji wergervan min re diştexilê dibêje te ev gotin ji ku derê anîne? Gotinên kurdî ne ew bi xwe kurdî ya kevn in lê ez dibêjim wela yadê Fewziya gotine ne min anîne yanî tişta ku me re derbas bûyî em min nivîsandiye. Tev di xêrê hatine, ser çavên hatine, bi selamet hatine. Malbat şehîda tev dê. Pirtûka min wellahî min çêkir ji xwe û zarokê xwe re kulê xwe me gotine tiştêk me dîtî niha heval ciwan got tiştêk min dî. Wextê min zanîba wilo fire bibe me yê fire kiriba bes min nizanîbû wilo bigihê vê çikê me ji xwe re çêkirin. Îca madan fire bû welleh gulek gelek kul me dîtin û gelek eza me bihart û me gelek tengayî jî dî û. Çar însanê me hatin qetilkirin. Tu layê apê min î heq di hefsa de yek Tewfîq û yek Diya navê wan heye û her kes nas dike. Û du xalê min jî hatin girtin ji bo piçikek straneke nivîsandibû xalê min Sedûn, Sedûnê Ucê. Hikûmetê hat ew bir malimkî wan ê sehîlî hebû ku wan paşiya radya wî de ye. Ew birin kin hepsê û birî wî jî birin. Ji bo şereşekê bû, ji bo dewletekê bû. Hevqey ser şehîd çûne, îşellah xwîna wan erdê namîne û em ne poşman in heya roja îro. Û keçikê me jî te'b gelek dîtin, elhamdulillah û birê me jî û xwediyê me jî dişa. Hestî û çer bû. Lê belê û dilê wê jî dilekî bi êş bû. Lê bilê jinek ji pola bû. Fewziya nexwendî. Lê belê dilê wê û hişê wê mezin, biçûk, qîz, mezin, welat, Bindava Tişrînê êş û kul û derd gişt dilê xwe dizanî. Way Alê, nameyê te ji min re hatin, mektûbê te ji min re hatin û min yek yek xwendin. Dê got pênûsa dilê te heba, tenê xweştir gotin biherikanda û te hewceyê cîranan nedibû ji bo nameyekê, mektûbekê ku tu xwe bavêje bextê wa û xwe kêm bikî. Xeberê min jê hebû ku kî ji te re dinivîsîne û bi pênûsa kê. Û min dizanîbû ciyê ku pêş nav min jê dihat, tu li kir û dilê û tu albûma min ji kê re vedikî. Ez ji te dizanim yadê. Lê xwezka te karîba şîretek li wa çavê xwe kiriba ji bo nameyê, mektûbê ku te ji min re şandiba bi rondikê te bi hêsê te şû nebiba. Min ê ji hevalê xwe re gotiba, Ah we dît ez kurê wê dayikê me ya ku nizane bigirî. Lê zû de çavê te ji min desthilatiya te derketiye û tu pê nikare. Ez jî neçar im van nameyê, van mektûbê ku bi hêzê te şil bibim, bi lêvên xwe zuha bikim, lêvên terikî. Yadê, wa yadê. Sax be. Ê wela pirtûka me çêdike ji bo xwe zarokê xwe miletê xwe û çîsanê jinê Kurd ku bîraniyê xwe bîr bîne ku em mileta zanibik jinê Kurd hene û ev tade dîtin û ev zor dîtin û ev zehmetî û ev gişt serê wan hatiye. Yanî hema mirov derbas kin çênabe. Divê em Em ji wan re bêjin. Xwedê kul û êş heye, zehmetî heye, tiştêk min dîye. Behra ciyana min wextê gi roja ez bûm bû heya îro. Ez dixwam çi bêjim miletê serê miletê Kurd sax be û bi saya Xwedê em gihan vî hedê ku em îro li vê dekê em gihan hevdu bi saya şehîda û serok û bi saya van qîz û xortan em gihan vê de. Ev pirtûka hanê bi nêzîka heşt meha ye me dest pê kiriye. Yanî teqrîben heşt meh heya neh mehan pê ve tolîn dirêj kir heya me bi dawî kir. Armancê ji xwe yadê dayîka yadê Fewziya destpêkê daxwaza wê bû yanî wêna got ez dixwazim pirtûkekî binivîsim. Dema ez jî pê re rûniştim Şêwazê wê nadît, min çîrokbêjiya wê dît, min gotinê wê na balkêş bûn ji min re. Di heman demê de weke yanî weke ez dibêjim ez mamosteyê zimanê kurdî me ev çend salê min ji mamosteytiyê jî dikim, min di gotinê wê de hinek peyvên nû dîtin, peyvên giring ji bo ku newne veşartin yanî ji bo bikevine ferhenga kurdî de. Heta niha ev pirtûk tê wergerandin erebî jî. Nivîskarê yan jî wergervanê wê erebî min re tiştalê dibêje te ev peyva hanê ji ku derê aniye yanî bi rastî ku min yadê Fewziya nedîtiba belkî di heyata xwe de ew peyvê wilo bi min re derbas nebûbana. Ji bo yanî du du warê giringiya vê pirtûkê hene hem jî em wêjeya kurdî diparêzin û tomar dikin di heman demê de em dîroka şoreşekî dinivîsin yanî ji ber ku astengiyê ku bi malbatê re derbas bûne belkî bi gelek malbatê kurd re jî derbas bûye wek em bêjin ji agirê sînema Amûdê bigire di nav re derbas bê astengiyên rejîma Be'sê li ser Kurda di nav re derbas bê bê bênasnameya gelek gelê me yê Kurd bênasname mabûn û çûn xwendina xwe berdewam nekirin ya jî nîvcê hiştin yan jî heta tê de derbas dibe û Hevjînê Yadê Fewziya nikarîbû herê hecê ji ber ku nasnama wî ne tune bû. Ev bûyerê ku derbas bûne me hemû tomar kiriye. Giringiya wê jî ji bo pêşerojê jî li gorî min ez bêjim gerek e em dîroka xwe hemûkî biparêzin ji ber ku û binivîsin ji bo nifşê pêşerojê de were zanibin û ev welat ne bi hêsanî hatiye avakirin me berdêl ne giran berde dana. Heya ev welatê hanê çêbûye.